Çu canlı yayındasınız gotiye. Tişta ku benimse zaten beni vitte usane. Beni ev konuda tihane bernama deng beja. Beni biraz da yazın açı. İşte ev sıkıntıya bir mezene. İnşallah ev derbas abi. Yorum. Ev derbas mı? Ben de kattık. Ne keti Facebook sayfası? Çama çeto ne kedin? Facebook sayfası da be. Derbazı Facebook sayfası be. No. Daha ne stüdyoda? Ha YouTube'da mı? Her koş mu? Stüdyodaydı. Dernek etti yani dernek etti ekran. Çeto her ko teben. Ana tudu orada da beni kadar vaşan azındıydı be. Tabii ya zora düzenlemek için hem YouTube'da hem evkida mı? Hem Messenger'da mı? Evkida Facebook'da mı? Ama mesela ama Facebook'da canlı mı? Ama canlı mı? Karaydı ya la. Kaya benim. Mesela mola demek ama canlı mı? Evkida Facebook'da mı? Evet. Ama mesela Facebook'da canlı mı? Ama canlı mı? Evknoy mesela tam ne? Karaydı ya la. Ne konu var? Değil. Benito. Evet. Ben gelip temaşalarına inca. Zira yazı benim satı konu. Evet. Uyuşu vakti zanen Denge Karayazı TV es bu vaşana zindikir. Dve vaşana zindi de em dixwazin ji bo çand kültürü hünera gelê xwe pêşxistinan çêbikin. Em hunermendê xwe nemir bînin ser ziman, bînin ser sahneyê û nav û dengê wana nedin ji bîr kirin. Xwesteka me ew e. Em dixwazin hunera rastî pêk bînin. Em naxwazin hunerê xirakin. Em naxwazin navê dengbêj û hunermendê şairê nemir em kilamê wana bidin xirabkirinê. Armanca me bi sedî sed ji bo çand û kultura me derkeve pêş em xwe binasin. Silav û hezkirin ji bo we hemî temaşevana em dibêjin şeva we xweş û geş. Hevalê Erkan Keremke. Beli spas dikim hürmet dikim ji bona gelê me jî bixêr be Dengê Karayazî TV Pey Karayazî TV jî Dengê Karayazî bebiye bona gelê me jî bebiye cara serî bona dengbêjê hêja bona Karayazî bebiye şayet dengbêja nêvanê me mezin Apê Mihemedê Beyrû be inşallah îro jî nêvanê me mezin erî başî Karayazî değereka mezin ew jî Mustafa Gül e hürmet dikim ji bona wî alakariya wî serserê min ser çav me re hatiye. İnşallah roja pêşê me jî em ê dengbêjê hêja kudwarê baş bona dengbêjî alakariya ku hozaniyê dikin em ê wana jî bînin inşallah. Vê şevê em wer hevekî rahatsız dikin me bona ku testê me dikir me bor nûyalî da. Kêkî Mustafa em bona kêfxaşiya em mezin ku em cara serî alakariya te Dengê Karayazî da me çêkir pir serfinaz bû. Her bit her bijî dîsa jî em dubare bikin Dengê Karayazî TV rast ji bo çand û kultur hunera gel wê pêş bikeve xwesteka me ji hemî hunermendê me teva hunermendê me hêja sereke yekemîn em dixwazin ku apê zahar vêga li heyatê ye şukur kul heyatê ye dengê wî dikeve goyê me apê Mihemed dîsa wisa dibe keşke mera jî jarjê naçin. Zarê apê Mihemed jî heval recayî dîsa kek Mustafa yani heval hunermendê dinê dîsa em hemiya nikarin bînin temama ser ziman em li benda tevane ji bo çand û kultur hunerê pêş bixin, geş bikin, bilind bikin, serfiraz bikin, kerem kin. Dengê Karayazî TV li benda we ye. Televizyon a we ye, ekran a we ye. Kerem kin. Belê spas dikim, hürmet dikim. Gelek spas dikim. İnşallah kekê sergit hatiye, sergitê têlî şebaş ku tevalno hürmet dikim bona wî jî. Heva test yanıma hevalno. Kek Mustafa em ew ku ha jorê dertê gelek ez ha kirekê bikim. Axşa ew ku heye ya peyama. Anha başe. Anha nivîs peyam gelek beni behere. Beni behere. Gerek afişa wê çêbe. Eger biçe ger beherike
ای برکه او عیاری ویش تو بخواد و درید کاری چی بکی بله عیار ولی رو یازم چی بو که ماسی مزیده بون و که ام جارا سری از برادا گله سپاس کم حرمت کم جبونا لا اپ زارو اپ محمد بیرو با و که دستگاه مزن اپ محمد بیرو فرمره از بونا بوی تیبی دا ام سرکتن وی وشان زندی با نواب محمد بیرو مهر جهانی زمان وکی اوجه هست که لی بونا تیوی جی لایپ زارو لینک شان دیم را اوی دستگاه مزن دامن اوی مالاوی بونا تیوی آواده مالاوی آوابه امی جی حتی دست مته امی سر تیوی رو جمارتسی ساعت 8 دا وکی امی 8 دا و هرو جمارتسی حتی دست مته جمارتسی بازار هرو نه یعنی هفته جاره چی کن که اگه نیوان می که بونا صحبت که بونا که دلخواستی کیف خواستی بجی اونا جی دبه اونا جی درخن انشالله علاکاریا می هم مزیجی که مصطفی لا یا پشاکوه فهر بجی یکوش بو چند هنر کلتوری براستی مگویا ام حق کسی تب کسی نادن خارن هر کس بقاسی خواه هر کس بقاسی گوتنا خواه هر کس بقاسی هنر خواه هوال گجی تاج سری منه دو هلی دا تو حد منینه ام کسی بجوک ببینن کسی را گوتنه کی شاش بیجن چوک بیجن آنجی بدن گوتنه yani evvelek evde rexne bikin gotina ji bo evde bêjin li ser dengê qireyaziyê bi xwedê çewke şaşe bila kesî ra tiştekî nebêje dê mixabin em ê wê dengê hevalê erkan ez pê bawerim wê sedî sed pêk bîne nahêle divê televizyona ku nû dest bi weşana xwe kir lînka nû dest bi weşana xwe kir yê sedî sed serkeftî û serfiraz bide meşandin bide domandin çi ji destê me jî were em ê alîkar bin em ê nemirê xwe hemî hunermendê xwe şairê xwe em ê teva yekû jî bi we bidin nasîn di bernama da silav û hurmet dibêjim bila weşana me îro ev qas bi hevalê erkan silav û hezkirin dibêjim şeva te û malbatê xweş û geş be dema te xweş bi xatirê te re hevalê min ویژی بینن زمان وشا نا سریه ایرو در می مزن هرجی نخواش بون یک آب افکریمه ایستبه عملیت به میرو پر خبر ده خواهد شفای بده آب اوکیه رسوه یه دو داجی آب من هوزان کازوه کردوار مزن هوزان مزن اوجی ویراج در باسبه خواهد شفای بده حتی Amin. Kerem ke haskirne te yapı. Ez apê kazo bawerim bi qasî ji xwe zêdetir jê hez dikim. Di wê hêlê da ez hezar car dibêjim derbasî be ez apê kazo demekî Kurd ta hêza wî xurt e di nava me de dîsa dixwazim ser ekranê dengê Qereyazî TVyê jî bila ewlê wî du kilamê xwe xweşik bêje. İnşallah bizi hürmet dikin. Eci rezdarım buna te, buna hatbuna teci, alakariyat teci. Şebat ecmine bixir xaşi, hürmet dikin buna te. Silav û hürmet dibêjim daim dema ber Qereyazîne alakariya partiyê jî HDP jî Qereyazîne jî gelê xane jî gelê dengbêj hozana jî dîroka Kurdî çand hunera Kurdî ne em şeva ecmine bixir xaşi emanetê Xwedê ve hürmet dikim. Spas. Digrê mi?